Ji bo şirovekirina vê rêkeftinê birêz Doktor Elî Mîranî ji Dihokê ve bi me re ye şirovekarê siyasî birêz Mîranî dem baş. Weke ku te jî dît û me hemiya dît ku xelk keyfxweş e li Rojavayê Kurdistanê hatine ser şeqaman keyfxweş in ku şer rawestiyaye ji bo ku xwîn neyê rijandin. Lê rehenda siyasî ya vê rêkeftinê ji bo Kurd çi tê de ye? Zor spas ji bo delîvê baweriya me danê dewleta Tirk û gefên Serokê Dewleta Tirk Erdogan ez ê Rojava bikime ax û ez ê xelkê bikujime û ez ê 3 milyon kesa bînime ez ê guhurînekê demografî çêke me niha bi saya xwînên şehîda wa birênderên ezîz îro hemû hat beravêtin. Serokê Amerîka Trump mecbûr bû piştî Kongres fişarekî mezin lê kir, ew jî cêgirê xwe Pence û Bombeo wezîrê ji derve rê kirin û dewleta Tirk mecbûr kirin piştî neh roja ji serkeftina xort û keçê me yê qehreman ku dewleta Tirk vegerandin ew murebbe'ê ewilê, ew ê her Amerîka digot em ê devera aram çêkene, her Tirka qebûl nedikir, Tirka digot em êrîşê bikene, Îro bi xwîna wan şehîda dewleta Tirk mecbûr bû serê wê li erdê ku vên tiştê qebûl bike. Her ew tişta digotin tişta ku roja nehê nehê mangê dema Serokê Amerîka Trump name rê kirin ji Erdogan re gotigê bi Kurda re rûyne û bigihîne encamekî her Tirka qebûl nekir îro mecbûr bûne wê qebûl kirine. Kemizgîniyeke ji gelê me re miletê me re ji her dijminekî re çiqa bixwaze me tune bike nikare. Îro dijmin nikarin gelê Kurd tune bikin. Wate tu wê rêkeftinê bi rêkeftineke baş û di berjewendiya Kurd de dibînî? Belê ez zor baş dibînim. Helbet hê nehatiye xuyakirin ew hûrbînên wên tefasîlê wê. Lê dema dewleta Tirk bêje em ê yanî em em tûşî cînûsayîdekî bûyîn. Ew palefirên dewleta Tirk a faşîst ku xelkê me Bombe dikirin, sivîl dikuştin, bi sedan xort yanî dikuştin îro ew dewlet mecbûr bûye ev operasyona xwe bisekinîne. Bi hêcet ku bes hema bi tenê Amerîka ew cezayê li ser danîn ku wa cezaya rakin û ku ew hêzên Kurda qesede vekêşê bû ev êdî qes nikarin qesede. Mercê mercê vê rêkeftina ku digel Tirkiye hatiye kirin ev e ku hetanî 32 kîlometran hêzên Hesedê vekişên û derkevin. Ev yeke berê Hesedê qebûl nedikir bi bavera te vê carê wê qebûl bike. Ev yeke wê cîbicî bibe. Qebûl Belê, dawî tişt berî ku Tirk evê êrêşê bike, dema Amerîka gote em ê tîfaqekî kene, Qesedê qebûl kiribû. Negot em qebûl nake, bes dewleta Tirk digot ez qebûl nakem. Hîç mişkile nîne. Eger Qesedê Qesedê berê bi zelalî digot ku 130 kîlometre ew qebûl nakin. Berê Qesedê digot. Digot tiştê ku me qebûl kirî 5 kîlometre. Niha behsa 32 kîlometre ne. Pirsa min ev e. Na, ew dest destpêkê Belê, belê destpêkê de me digot sê merhele ne. Digot cara êkê 5 kîlometre piştî hingê neh bûn, 14 bûn piştî hingê bêhtir bite. Ela esas tiştekî wiha hebû Amerîka projeyekî hebû Ku bimeşêne Tirka qebûl nedikir. Hege Kurd roja ewilê heta niha ne dijî avakirina deverekî aram in, eger ku îtîfaqîgên navdewletî bi ku bizanin ev e heqê Kurdan e, texyîr demografî çênabe, ege ev palefirên heyê yên yên xirab ku xelkê me qesif neken, qesedê min bawer e ê qebûl bikene, bes da xelkê me tûşî karîsetekî nebe, cînûsayîdekî nebe û piştî wê ma qesede kî ne? Her ew Kurde ne, yanî hege Eger wan cil û berkê xwe bêxin yê qesedê bibine sivîl û medenî her ew hêze ne, her ew in. Erê çekê giran ê ji wan bêne standine bes ew her di nêv xelkê xwe de ne. Eger hindek mecalisê mehelî eskerî jî li wa devera çêbû ela esas ne kurd in yanî kurd in bes ne bi girêdayî ne bi qesedê ve lê her dever dimîne her dever kurdî ya ji hemûyê giringtir ev kes serokê emerî serokê tirka piştî Evan soza û evan gefa îro mecbûr bûye piştî neh roja şikestineka herî pîs serê ganiyê kaniyê bajarok e ne bajarekî mezin e. Ev ê berxwedana we karî ev du dewletên her mezin li NATO de ku wa mecbûr bikin îtîfaqekî ku heta radeyekî salhê Kurda de egel eger hindek tiştê dî bin mêzê de hebin em nizan lê wek berçav di baweriya min de cihê rehetiya xelkê me hemiye. Yanî tu dibînî ku Tirkiye koçberên Erebên Sûrî naşîne vê navçeya aram ku navçeyên Kurdî ne? Nikare. Nikare wan erebê xwe bişîne. Ege hinek gund hene di nêvera Serê Kanî û Girê Spiyê de hindek dever hene ew bi xwe rûyê dîrokî ve ew jî her deverê Kurdan e lê berî 100-200 sale ketine destê ereba hindek gund in ege ew erebê ji wa gunda derketibe vegerin gundê xwe hîç arîşe nînin bileks em em naxwazin ku teedeyê em nejadperestî li dijî ereba jî bi kar bînin bila ew erebe Lê emma tirsa me ew e bû ku ku Tirkuman û Ereba bînin Qamişlo da, bînin Dêrikê da, bînin Serêkanî. Aha tirsa me ji ewê bû heke ew çend ew Erebên ser Tirka hîç mişkile nînin. Yanî me bi xwe eslen ew kesên mexmûrî, ewê xelkê reqa hatine ser axa me, ev e serê heşt salan e. Hê wan hêzê Kurdî ew dirê nêxistine. Nîzîkî milyon Erebê Helebê û Reqayê wal Devera Kurdistanî bû me qet destê xwe nedaye wa. Ez bawer im ew êrîş û cînûsayîd û guhurîna dîmografî ew hemû bû sefhekî ji rabirdû. Baş e. Wê demê rêkeftinên ku di navbera Hesedê û Sûriyê de hatine kirin bi çavdêriya Rûsyê wê çi lê bêt? Yanî bi rastî jî miamile em bêjin riftar heta xwe bi rêveberiya Kurdî û Hesedê digel Sûriyê wê çawa be? Ez bawer im piştî ev van vê saeta ku ev ev rêkeftina me hate eşkerekirin ew Sûrî û Rûsya careke dî ji ewê deverê bêbar bûn. Ege Amerîka kete ser xetê ku ku û fiilen deverekî aram çêbe ku hêzên Tirkî derbazî Sûriyê nebin xilas eve ew devere Kurdistana ew Rojavayê Kurdistan ji bo Kurda ma. Ne dîtir rejêmê dikare, ne Rûsya dikare. Tefasîl, wek ez dibêjim hê tefasîl sedê sedê nehatine xuyakirin ji raya giştî re, lê min bawer e Rûsya û Sûrî ê careke dî vegerin ku ku berê wez'ê we çawa bûye vegerine, Amerîka serbiriştiyê ê li wê deverê bike. Ne tu dewletê dî. Yanî dewleta Tirk nikare yek Yek leşkerê xwe derbazî axa Rojavayê Kurdistanê bike. Baş e, dema ku Amerîka serpereştiya vê deverê bike, tu bawer î ku Amerîka hêzên xwe nê vegerîne bo vê deverê? Na, ne illa hêzê xwe vegerînin. A niha li Qaîda Tenef heye, li Sehraa Sûriye nêzîkî 150 eskerê xwe hiştine tê danê. Amerîka ew wext çû ku Qaîda û eskerê zêde, eke hamîla tayîratek hebe çavdêriyê lê ke, xilas. Eke kamîre bi, Amerîka Amerîka dikare îşrafê li ser ke. Eger 150 însan bi dikarin îşrafê li ser ke. Ev e hîç bo Amerîka ne mişkil e. Eger bi Qemer Sînaî bi dikare îşrafê li ser bike. Elmuhim dewleta Turk dîtir nikare ew çetên xwe û xelkê me kuştin û ew şehîd hevrîn û bi şiklekî tundî ew ji destê wa derket. Ji xelkê hemû re diyar bû ino dewleta Tirk ne li gorî sozê xwe, ne li gorî ehdafê xwe, dema dema şoreşvanên me karî wa bişkin, Amerîka zext li wa kir, ew bi xwe ekser hatin xwar û û ne bi dilê wa bû. Heçê rengê Erdogan dîtiba li gel civîna Pence dîtiba rewşa wî zor xirab e û ew gotinê Mewlûd Çavuşoglu kiri ewe ji bo îstihlak mehelî, ewe ji bo kesên xwe ne Tirkê xwe ne. Kîjan gotine? Ez dixwazim gotineke vî bikim pirs doktor. Dixwazim gotineke Mewlûd Çavuşoglu bikim pirs li te bikim. Dibêje ku li navçeya aram hêzên Tirkiyê wê lê hebin, di bin kontrola Tirkiyê de dibe. Tu vê yekê çawa şirove dikî? Ew di baweriya min de careka dî ez ê dubare ke me tefasîl diyar nebûne ez dibêje ew gotine ji bo tundirewên xwe yê tirkan ji MHP'ê wara ne eno ev e em hey hene me tenazilî nekire ji bo wan çetê xwe yê yê leşkerê niştîmanî Sûrî ev e em hene mewcûd in lê di baweriya min de ne Qet ev tişte nayê hege ev hege Tirk derbas biban û ew devere hemû ji bo Tirka bû, ji bo çi eslen Trump Bensirê kir û ev îtîfaqî hat kirin û yanî eslen hewce nedikir. Yanî dewleta Tirk eger nikare bi çekê û bi palafiran deverê me bistin, hema wisa bi sanahî dever bigînê, hema hewcê evê hemûyê nedikir. Lê ez dibêjim ew Mewlûd Çawişoglu muxateba tundirewê xwe dikin ku em me tenazilî nekire lê di heqîqeta Di cewherê xwe de tenaziliyekî mezin kirine. Baş e, veke ku tu dibêjî ew dever mana we ji Kurda re. Lê Kurd, ez dibêjim Kurd, ji ber ku nikarim navekê bînim, êca Hesedê be, rêveberiya xweser be yan her tiştek be. Mebesta min rêveberiyeke Kurdî ye. Rêveberiyeke Kurdî wê çi rolek di vê navçeyê aram de hebe? Bawer e ew wek me tiştek hebû, sîstemek hebû digotinê encûmenê. Lokal, mecalis el-mehellîye, ez dibêjim ew kesaneyê rêve bibine. Zor tiştekî ez dibînim zor e tiştekî baş e sibehî ew rêveberiya xweser ku sibehî enekese jî derbas bikin, hinekî dî jî derbas bikin, xelkê me, olê, eşîrên me, xes kesên me medenî, civaka sivîl ew jî tê de pişikdarî bibin. Yanî ê zor baş e ema ku Tirk bên îdare bike yan jî Firqetulhemzat û Şerqiye û çetêwa bên wê deverê der deverê rêva bibin ez qet tesewir nakim. Yanî ev neh roj e şer û dinya Xwedê hemû li dijî biryara Serokê Amerîka Trump duhî bû Meclis li Kongres 356 kes li dijî biryara wî rawestiya ku te dever teslîmî Îranê û Rûsya û Sûriyê kir. Yanî hege eve hemû mesele tê de ba Eslen hewcê vê îtîfaqiyê nedikir. Xelkê me bi vê kêf û coşê eve pêşewazî li vê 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 îtîfaqiyê nekir. Ez bawer im ew devere ku ne li dî nêvera Amerîka û Tirka, li seranserê dinyayê bo rejêma Sûriyê, bo Rûsya, bo her kesî ew devere deverekî Kurdistaniye ji bo Kurdan e heta hetayê. Li gorî rêkeftinê hêzên Hesedê wê ca YPG Hesedê yên ku di çarçoveya Hesedê de ne wê hetanê 32 kîlometran paş ve vekişin. Yên ku di cilûbergê Hesedê de ne wê li ku der bimînin? Ew Kurd in, ew xelkê wan gundan in. Lê fermandarên wan hene naskirî ne û Tirkiye jî bi wan hesas e. Tu ji xwe baş dizanî. Bila ew ew Mamosta muessesat in, dezge ne, ege kesek çû kesek hat hîç arîşe nînin. Kurdê Sûrî karîn van heft sala de heta radeyekî baş ji bona xwe dezge çêkirin. Ew dezga ne bi sed bi sedê durist bû, ne pişikdariya xelkê wa bû. Bes îro dezge hene li ser rûyê erdê ew dezge dikarin. Îro Mezlûm Ebdî nebe, yekî dî heye, yî dî heye. Xortên me pir in, zana ne, şoreşgêr in. Ege ew sed sedê ew ew kesane ê bimîne, lê ege rêva nebim, xort nêdî hene dikare rêva bibe her bi wê bi wê rimetê, bi wê kerametê, bi wê rihê berxwedaniyê. Tu çawa dibînî û çi pêşbîniyekê dike ku helwêsta hikûmeta Sûriyê wê çi be? Ez bawer im hikûmeta Sûriyê qet qebûl nake. Ez ji niha heta çend saeta Hikûmeta Sûriyeyê bêje em qebûl nake û tişteke û bê îrada me çêbûye em qebûl nake û Îranê jî bê em qebûl nake heta Rûsya jî ê bêj nîvi bi nîvi bi dilê me ye bi dilê me nîne çimkî ew eslen ewa digot ev avakirina vê deverê yanî parçebûn ji dewleta Sûriyê heta Mewlûd Oglû bi xwe got got em parastina yekparçeya Sûriyê dikin lê di heqîqet de eger te menteqel amîne li deverekî te çêkir Eynen tu dibêje ev devere jê ve bû. Sûrî ne razî ye. Sed sedê dewleta Sûriyê ne razî ye. Doktor Elî Mîranî şirovekarê siyasî ji Duhokê bi me re bûyî gelek spas bi te.